Bêehlaqiya SPê û dijminatiya sewndxwariya çepên Tirk û Kurdên Kemalîst li hemberî Barzanî. Reseniya Barzanî û PDKê hêj jî xewa şevê li çepên Tirkan direvîne û heram dike. Yalçin Kûçik kesayetî herî li pêş bû ku bi eşkere diyar kir reseneya Barzanî xeternak e û bang li Kurdên dewleta Tirk kir ku bi hev re li dijî Barzanî şer bikin. Kerb û kîna li hember Barzanî li Yalçin Küçük bûye paranoya. Di bernameya TV ya bi navê Roja Suh û Du ku di sala 2009 de beşdar kiribû digot, Li dijî min kampanyayek heye, Barzanî vê kampanyayê dimeşîne. Lê bi îhtimaleke mezin rêbaza siyasî ya Barzanî wê demê haya kesekê bi navê Yalçin Kûçik jî tune bû. Xuya ye ku ev paranoya antî-Barzanîst ya Yalçin Kûçik êdî derbazî SP'ê bûye. SP jî bi heman paranoya dinale û dibêje, Barzanî êrişî me dike. Ajansa nûçeya SP'ê, ETHA, yê nûçeyek belav kir û got PDK êrişî avahiya SP'ê kiriye. Li gorî vê nûçeyê kesek çûye SP'a Amedê û li ser deriyê ofîsê Bijî Biratiya Kurdan nivîsandiye. SP dirûşma Bijî Biratiya Kurdan ji bo xwe wekî êrêş nirxand. Ew rast dibêje, biratî û yekîtiya Kurdan dawiya hemû derdor û duvelongên Kemalîstan e. Bi rastî heke em rastiyê vebêjin qet bernakeve ku em li ser rêxistinokekî wekî SP'ê pir biçûk biaxivin. Ew ne hêjayê şîrovê ne jî. Lê wek dibêjin pêşûk biçûk e lê mirov nexweş dike. Sedema ku em bersiva vê çîrokê û nûçeya bêehlaqiya SP'ê didin tenê eşkerekirina zîhniyeta li pişt vê rêxistinokê ye. SP partiyeke ku di sala 2010 de hatiye damezrandin. Di derbarê wê de tu belgeyek rast tune. Tiştê ku em dizanin ew e ku ew nasnameya xwe wekî Marksîst û Lenînîst pênase dike. Partiyeke ku ji nişka ve xuliqî. Ger hûn kom bikin yek dengê wa jî tune. Lê hatiye û li ser serê Kurda bi cih bûye. Helbet em dikarin bibêjin ku SP çawa partiyeke nepanî ye. Serokê wê Fîgen Yuksekdag ji kesekî nepanî û tarî ye. Tu carî siyasetê de cih negirtiye. Ne navê wê ne jî dengê wê kesê nebihîstiye û ji nişka ve ji Îmraliyê yanî ji Abdullah Ocalan ji bo hevserokatiya HTP'ê hatiye erkdarkirin û danîne ser serê Kurdan. Ji bajarê Wanê di rêza yekem de bû parlamenter. Tirkiye tu carî neketiye nav tekoşîna Kurdan. Tu wesfê wê tune ye. Peyvek Kurdî nizane. Lê hat û bû parlamenter li bajarê herî mezin ê Kurdistanê. Bi paraşûta Îmraliyê hate ser kursîka siyasetê. Bi hatina xwe re dest bi bêrêzîkirina li nirxên Kurdan kir. Serok Barzanî roja dehî 12 sala 2015 li Anqerê li gel şanda HDP'ê civiya û di vê hevdîtinê de ragihand ku şerê xendekan zirar dide Kurdan. Fîgen Yuksekdag ji Serok Barzanî re got, Tenê ev karên me yên navxweyî ne. Pirsgirêka gel bi dewletê re tune. Pirsgirêk AKP û qesrê ye. Heta AKP îstifa bike em ê li kolan berxwedana xwe bidomînin. Ew pirsgirêk meseleyeke navxweyî ya gelê Tirkiyeyê ye. Em destwerdana we ya ji derve qebûl nakin. Tişta esasî ya ku di bin vê bersiva bêehlaqiya Fîgen Yuksekdag de heyî ev bû, Qurretiya neteweyiya serdest, îro gotina SP'ê ya olîgarşiya Barzanî berhemê heman dirûniya serweriya dagirkeriyê ye. Her du jî bi rastî ruhê dewleta serdesta Kemalîst a Tirk temsîl dikin. Li dijî yek olîgarşiya Kemalîst dirûşma naqîrin. Dema ku PKK got ku 17 gerîla bi kîmyabaranê jiyana xwe ji dest dane, endamên SP'ê li Îzmîrê bi dirûşma Bimre PDK dizirîn, li ser dîwaran sloganên li dijî Barzanî dinivîsandin. Lê yên ku ciwanên Kurd qetil dikirin dewleta Tirka wan bi xwe bû. Kemalîzmê bi dehhezaran Kurd qetil kirin. Lê rojekê jî çepên Tirkan SP'ê tu deran nenivîsand Bimre Kemalîzm yan jî Bimre Tirkiye. Partiyên wekî SP'ê ji nişka ve derkevin ser dîka siyasetê bêreng û bêdeng hemî jî nasnameyên tarî ne. Îro rêxistinokên wekî SP'ê jî dixwazin eyarê bidin Kurdan. SP bi rastî beşek ji MLKP'ê ye. Eşkere ye ku MLKP piştî salên 1980 çawa li aliyê dewletê ve hat bikaranîn. Yên ku hevalên xwe di girtîgehê de bi saxî dişewitandin ev rêxistine bû. Dewletê bi zanebûn çend ciwanên pak di civaka Tirkiyeyê kaşî nava vê rêxistinê kirin û ew ji nav birin. Bi taybetî jî Kurdên li Dêrsim û Melatyayê bi zanebûn tevî vê rêxistinê kirin û pişt re hatin tasfiyekirin. Erka dawiya tevgera bi navê SP'ê jî zelal e. Dewleta Tirk Kemalîstên Îslamî ava kirin. Kemalîstên lîberal, Kemalîstên çep ava kirin. Dewleta Tirk jî demekî dirêj e dixwaze Kurdên Kemalîst biafirîne. Dewlet serê Abdullah Ocalan ji bo afirandina Kurdên Kemalîst projeyekê mezin hate çêkirin. Ev proje gav bi gav tê pêkanîn. Dema ku li qehwexanê lîstikan dilîzin hinek temaşevan hene, ji wan re beleşî tê gotin. Alîgir lîstikê dişêlin, ji lîstikvan bêtir diqêrin. Lê taybetmendiyekî wan heye ew beleşî ne. SP û pêvekên wê di projeya afirandina Kurdên Kemalîst de xwedî rolek wiha ne. Ew ne lîstikvanê sereke ne. Pkk û dewleta Tirk dilîzin, lê tenê Kurd dimirin. SP jî di lîstika dewlet û PKK'ê de bi kulavê çep hatiye erkdarkirin ku tenê dirûşmên dijî Barzanî diqîre. Her çend Abdullah Ocalan Fîgen Yuksekdag kiribe seroka wê rêxistinê jî lê belê Fîgen bi rastî pêşniyara hevbeşa dewletê û Ocalan e. SP berdevkê Ocalan û dewleta Tirk e di babetê dijberiya rêbaza Barzanî û Herêma Kurdistanê de. Ew wekî kurmê xwînmêj dixwazin rihê kurdewarî di nava kurdan de qut bikin, lê dilniya bin û paraşûta Îmralî li asîmanê Başûrê Kurdistanê venabe.